Hêzên hikûmeta Tirkiyeyê bingeha xwe ya leşkerî li gundê Çiyê ya nahiya Reco li herêma Efrînê vala kir û ji gund vekişiyan. Îro Sêşembê gundê Çiyê yê herêma Efrînê bi temamî ji hêzên Tirkiyê hate valakirin û beşek ji gundiyan vegeriyane ser gundê xwe. Remezan Elî mamosta ye ji gundê Çiyê û piştî derketina hêzên Tirkiyê çûye gund. Di parçe vîdeoyekê de ku welatiyê navbirî weşandiye, ew li ser kavilê mala xwe ya wêrankirî rawestiyaye û dibêje ku hêzên Tirkiyê bi temamî ji nav gund derketine. Ji sala 2018 ve şeş gundên herêma Efrînê bibûn bingehên leşkeriyên hêzên Tirkiyê û wan hêzan rê nedida tu kesî ku vegerine gundên xwe. Navê gundî ye ku hêzên Tirkiyê bêguman eva cara yekem e ku ev dîmenna piştî ku Tirkiye ketibû herêma Efrînê belav dikin û welatiyekî taybet ji Rûdawê re şandiye. Heman ew gund e ku tê gotin hêzên Tirkiyê bi temamî jê vekişiyane ew navenda xwe ya ku wê derê jî danibûn vala kirine ku berê ti kesî nedikarî ji tirsa van hêzên Tirkiyê derbasî nav gundê xwe bibin lê niha êdî madem ku ewna vekişiyane xelkî jî hêdî hêdî dê vegerine ser gundên xwe. Her wek ku di dîmenan jî tê dîtin xaleke bazgeheke pişkinê ya Tirkiyê hûn dibînin ku ew hatiye rakirin û ev kesê ku ev dîmena jî girtine di nav seyarê de ser rêka navbera gund de digere û nîşan dide ku hîç hêzeke Tirkiyê di nav gund de nediyar e bi tamamî hatiye vala kirin. Ew xwe jî xelkê wê deverê ye ku çûye gund û her wisa serdana xaniyê xwe kiriye. Wisa diyar e ku gund vala ye ji ber ku heta na hêzên Tirkiyê tê de bûn û tu kesî jî mafê wan tune bû ku vegerine nav gundên xwe. Lê eva gundê valabûyî ji aliyê hêzên Tirkiyê ve ye ku dîmenan de derdikeve. Darmarên wan hene lê der û dîwarê wan hemû kavil bûne. Ji ber ku xanî jî wiha ye eger tu haya te pê tune be hêdî hêdî diruxe. Gundî ji gundê xwe hatin derxistin. Eva jî cihê bazgeha Tirkan e ku rabûye vala maye bo xwe weke bazgehek jî li wê derê danîbû. Bi giştî yanî Efrîn piştî ku hate dagîrkirin ji aliyê hêzên Tirkiyê ve bi temamî ji hejmareke zêde zêde ya xelkê vala bû û piştî nemana rejîma Esed û hatina Ehmed Şer û ew rêketinên ku di navbera Hesedê û hikûmeta nû ya demkiya Sûriyê de çêbû, hêdî hêdî xelkê Efrînê jî bi çend qonaxan derbazî nav bajarên xwe bûn û Efrîn bi xwe jî ji hêzên çekdarên ser bi Tirkiyê hate valakirin. Îro 21 mehê em piştî Tirk derket em hatin gundê xwe gundê çiyê ro yekê em derbaz gund dibin. Dihûnî derketin. Heve molo me ye. Molo me hev xonî li erdê hilweşiye. Wediye. Bibînin şevo.